Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 25 Mijdarê 2025 pêncşem li Brukselê saet 14 li Amedê 16 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ji bo çareseriyê divê hevdîtina rû bi rû bi Abdullah Öcalan re bê kirin. Cîgirê Serokê Navenda Lêkolînên Civakî ya Dîcle Dîtam Bariş Yavuz têkildarî pêvajoyê axifî û got, Hewceye dewlet gavên hiqûqî bavêje. Divê komîsyon jî pêşniyarqanûnan pêşkêşî Komîsyona Îhtîsasê bike. Yekitiya Ewropayê, Komîsyona VDK'ê û DMME'yê gelek caran gotin, mewzûata terorê ya Tirkiyê zelal nîne û divê sererastkirin bike. Bariş Yavuz got, li gel qanûna muhakamatê, qanûna înfazê li derî hiqûqa gerdûnî ye û divê were rakirin û bal kişand ser van xalan. Xala din ya girîng jî mijara mafê hêviyê û rewşa girtiyên nexweş û hemû girtiyan e. Ev pirsgirêkên cidî ne li pêşiya desthilatdarî û dewletê ne ku pêwîst e demildest werin avêtin. Tevgera Azadiya Kurd gavên cidî û dîrokî avêtin. Divê dewlet jî gavan bavêje. Birêz Abdullah Öcalan ser muzakerevan e, lê bi navbeynkaran dîtinê xwe ji raya giştî re vedibêje. Her kes dizane ku rayedarên dewletê jî çûne Îmraliyê bi Öcalan re hevdîtin kirin. Madem ew qas navbeynkar hene û pêvajo jî li gorî fikrên wî teşe digire, divê Birêz Öcalan rasterast bi gel re rû bi rû were, ne bi navbeynkaran. Ew bi xwe derkeve ser kursî û muxatabî gel bibe. Sedema vê jî bêhiqûqî ye. Tirkiye ne welatekî demokratîk e. Li welatên demokratîk hiqûqa kesan diparêze heye. Divê meclîs demildest sererastkirinên qanûnî bike û gumanên gel û hêzên demokratî û hiqûqî ji holê rake. Meseleya Kurd divê bi beşdariya her kesî, bi taybetî bi beşdariya Birêz Ocalan ya azad were çareserkirin. Tiryakî, Divê Tirkiye şerha li ser hevpeymana xweseriya rêvebiriyên herêmî rake. Cîgirê Hevserokên Giştî yê dem Partî û Berpirsê Rêvebiriyên Herêmî Mehmet Ruştû Tiryakî derbarê rêvebiriyên xwecihî de ji Ajansa Welat re axifî û got, Divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê xwe ji tirsa hevpeymana navnetewe ya rêvebiriyên xwecihî rizgar bike. Rayedarên Tirkiyê her dem behsa demokrasî û hiqûqa serdest dikin, têkiliyên bi cîhana pêşketî re tînin ziman. Lê hevpeymana navneteweyî ya şertê xweseriya Rêvebiriyên Herêmî ya Ewropayê red dike. Ev heyfa hevpeyman di panzdehê Cotmeha 1985 an de hate qebûlkirin û di yekê Îlona 1988 an de jî ket pratîkê. Tirkiye jî di 21 Mijdara 1988 an de hevpeyman qebûl kir û di şeşê Nîsana 1993 an de tevlî qanûna xwe kir. Lê bi bahaneyên fikarê me heye şer li şeş xalan li ser şeş xalan danîn. Mehmet Riştî Tiryakî got, Di destpêkirina pêvajoya aştî û civaka demokratîk nîqaşên li ser xweseriya rêvebiriyên herêmî jî ket rojevê. Êdî tirs û bahaneyên dewleta Tirkiyê nemane û divê şerha li ser şeş xalan rake. Bi taybetî ji bo qanûnên rêvebiriyên herêmî amadekariyên me û xebatên me hene. Demê dema roj were em ê bi raya giştî re parve bikin. Sebahat Tuncel, Tekoşîna jinên Kurd hêviya azadiyê dide. Endama TJA Sebahat Tuncel li ser salvegera damezrandina TJA û 25 Mijdarê axivî. Sebahat Tuncel bal kişand ser Şoreşa Rojava, serhildana Jin Jiyan Azadî yên li Îranê û got, Ev serketin cewhera civakbûna paradîgmaya azadiya jinê nîşan didin. Eger em behsa paradîgmaya demokratîk, ekolojî û azadîxwaz dikin, em azadiya jinê, cewherê jinê bi pêşengiya jinê esas digirin. Jin nikarin bi desthilatdariya ku Peymana Stenbolê betal kir bawer bikin. Bi rakirina Peymana Stenbolê polîtîkayên dijberiya Kurdan û jinan kûrtir bûn. Piştgirî ji komên cîhadî yên wekî El Qaîde û DAIŞ'ê kirin. Îro TJA xeta azadiya jinê temsîl dike. Hem ji civakê re hem jî ji jinan re dibe nefes. Sebahat Tuncel got ku meseleya azadiya jinê meseleyeke îdeolojîk e û wiha dewam kir, Tişta ku îro jin wekî tundiya mêr dewletê pênase dikin bi rastî ne tiştekî wisa rêzber e. Li ser civakê veguheriye amûrekî zextê. Ev zext li ser tevahiya civakan heye. Lewma pirsgirêk tenê ya jinê nîne, pirsgirêka mêran e jî. Desthilatdarî û dewlet ji bo mêran û civakê dîl bigire jinan dike armanc û hişmendiya serdestiya mêr diparêze. Eger jin azad nebe, mêr çawa azad bibe? Ji ber vê yekê em wekî tevgera jinên Kurd pirsgirêka jinê û civakî di aliyê îdeolojîk de digirin dest. Pêwîst e mêr jî li dijî vê hişmendiyê têkoşînê bikin. Tenê riya rakirina serdestiya mêr û avakirina jiyaneke azadîxwaz ya jinê bi têkoşîna yekgirtî ya jinê pêkan e. Yekitiya Jinên Kurd a Swîsreyê, YJKS, Wê di çarçoveya 25 Mijdarê Roja Têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan a navneteweyî de li gelek kantonan panel û çalakiyan li dar bixe. Wê di 22 yê Mijdarê de li bajarê Zûrihê jî meşek girseyî were lidarxistin. Hevalên delal, hevalên hêja, wek tê zanîn 25 ê Mijdarê hefta 25 ê Mijdarê ji bo tundiya jinê li tevahiyê cîhanê tê lidarxistin. Em jî wek jinên Kurd, wek jinê li diyasporayê em îro sêro nirxandin û nîqaşên nû em çawa xwe ji nû ve nû bikin, çawa em xwe ji nû ve ava bikin, em nirxandina dikin, em nîqaşa dikin, wek tevahî em dikin. Em wek Hereketa Jin a Swîsre em 22 wê mehê li bajarê Zurîhê kom dibin û em tevahî ji ber ku bi rastî jî ev pirsgirêk, ev nirxandin tenê ne ji bo jinê ye. Tundiya ser jinê ji destê mêra tê kirin. Ji bo vêya jî em bangawazî ji tevahiyê gelê xwe dikin ku wê rojê tevlî vê meşê bibin û em hemû dengê xwe bi hev re bilind bikin. Eger ku em bêjin em jinên Kurd in û eger ku em bêjin em bi bin felsefa Jin Jiyan Azadî xwe ava dikin û em dibêjin em hemû girêdayî vê hereketê û serokatî ne, em gerek li wir kom bibin û li ber himberî vê tundiyê û li himberî vê kapîtalîzmê ku destê xwe davê jinê, qirêjiya xwe bi ser me tîne, em qebûl nekin û tevahî hevalê xwe em dawetî wê derê dikin. 22 duê mehê li bajarê Zurîhê em li wir kom bibin, em dengê xwe bilind bikin, em bêjin êdî em tu carî tu şîdetê li ser jinê ne fizîkî, ne ruhî, ne bi mîmîka, ne bi tişkê em qebûl nakin. Werin em hemû li wir kom bibin, Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Li herêmên dagirkirî bîlançoya komkujiya jinan. Di arîfeya 25 ê Mijdarê Roja Tekoşînê ya Navneteweyî ya li dijî tundiya li jinan, zext û zora li herêmên dagirkirî Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî û Minbicê ya li dijî jinan careke din ket rojevê. Li gorî daneyên Navenda Lêkolîn û Parastina Mafê Jinan, ji Mijdara 2024 an heta yekê Mijdara 2025 an li Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî 25 jin hatin kuştin, 37 jin hatin birîndarkirin û 23 jin jî hatin revandin. Ji rêvebirên Navenda Lêkolîn û Para Parastina Mafê Jinan Şêrîn Çolî derbarê mijarê de ji ANHA'yê re axivî û got, Bi taybetî li Efrînê hejmara jinên ku tên revandin her diçe zêde dibe. Jinên tên girtin jî di girtîgehan de rastî îşkenceyên herî tund tên. Li Serê Kaniyê û Girê Spî jî jin tên revandin û çarenûsa wan nayê zanîn. Şêrîn Çolî bal kişand ser rewşa jinên Êzdî yên li Efrînê û got, Çekdarên paramîlîter jinan bi darê zorê direvînin û baweriyên wan didin guherîn. Wan mecbûr dikin ku hîcabê li xwe bikin, navê wan diguherin û wan bi çekdarên paramîlîter re didin zewicandin. Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê jî destnîşan kir, ji Mijdara 2024 an heta yekê Mijdara 2025 an Li Efrînê 14 jin, 22 jin hatine birîndarkirin, 30 jin jî hatine revandin û aqûbeta wan nayê zanîn. Artêşa Pakîstanê li ser sînorê Efganistanê 23 serhildêr hatin kuştin. Artêşa Pakîstanê bi daxuyaniyekê ragihand ku li ser sînor 23 endamên komên Talîbanê hatine kuştin. Artêşê da zanîn ku piştî êrişa xwekujiyê ya hefteya borî û kuştina 12 kesan operasyon hatiye destpêkirin. Rêveberiya Îslamabadê jî ragihand ku ji ber zêdebûna êrişên Talîban artêşa me jî mecbûr e tedbîran bigire. Hevpeymaniya Dewleta Yasayê, Em qebûl nakin ku Sûdanî cara duyemîn bibe serokwezîr. Di derbarê diyarkirina namzetê hevpeymaniyan ji bo Serokwezîriya Iraqê, berdevkê Hevpeymaniya Dewleta Yasayê Eqil Fetlawî ji medya Iraqê re axivî. Eqil Fetlawî wiha got, Namzetê me bi xwe ji bo postê serokwezîriyê heye. Em careke din tayînkirina Sûdanî ji bo dema nû qebûl nakin. Pêvajoya hilbijartina serokwezîrê berê hinekî bi lez bû. Hilbijartina serokwezîr dawî serokwezîrê dawî jî ji ber zexta gel û nakokiyên siyasî bû ku pêwîstî bi biryareke bilez hebû. Em piştgiriyê didin ragihandina çarçoveya hemahengiyê, lê ji bo dema duyemîn em piştgiriyê nadin Sûdanî. Em ê li gel lijneyê kom bibin û namzetê xwe pêşkêşî çarçoveya hemahengiyê bikin. Fetlawî got, Ew serokwezîrekî ku em bikaribin şertên xwe lê ferz bikin dixwazin. Da ku em li beramberî dadgeran û li ber medyayê û hêzên herêmî û navneteweyî şermezar nebin. Kontrola hikûmetê li ser parlamentoyê li ser parlamentoyê xebata parlamentoyê asteng dike. Ji ber kontrola hikûmetê ya li ser parlamentoyê rola parlamentoyê nemaye. Parlamentoyê di tevahiya dema xwe de tenê pêvajoyek lêpirsînê pêk aniye. Gudarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş. Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye.